Temaşevanên hêja karên sêyemîn Kongreya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye birêve diçe. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê karên sêyemîn Kongreya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye birêve diçe. Li gor zanyariyên Kurdistan 24 hejmarek endamên yekîtiyê yên li Herêma Kurdistanê û Ewropa dimînin bi riya online di kongreyê de beşdar in. Serokê berê yê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye Loqman Yûsif ji Kurdistan 24 re ragihand hêvî dikin ev kongre jî mîna kongreyên beriya niha serkeftî be bikeve xizmeta wêjeya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Piştî qonaxa du sala di ser kongreyê duwemîn re derbas bûyî, wê bê rawestandin li ser hin xalên giring ku Yekîtî bixwaze bavêje di pêşerojê de yan jî paşerojê de li ser tiştê ew wedane ber çavî xwe. Gelek xale hene bi rastî ew ê di kongir de êne guftûgokirin. Bi hêviya ku em karibin ev kongir jî wek ê berê bikeve xizmeta wêjeya kurdî, rewşenbêriya kurdî û pirtûkxaneya kurdî. Ev kongreyê me yê sisiya ye yê nivîskarên Kurdistana Sûrî. Di va zirûf û asoyên gelekî teng û zehmet de em hêvî ne em karibin xizmetekê, pêşketinekê ji miletê xwe re bi rê bikin, rêk û pêk bikin. Em li ser asteng û azarên miletê xwe rawestin. Pênûsa me pênûsek azad bê, kurdewarî bê, ji bo xidmeta kêşa kurdî bê û miletê me ji me razî bê. Em karibin bi karê xwe re bin bi azadî û serbestî û wekû kurd ji bo Kurdistanê û ji bo.